Merhaba kek. Merhaba selam. Em ji nû ve dest pê bikin. Az edem careke dê dest pê Belê. Ava dîm par kir. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ji ber ku weşana me ya zindî di nîvî de qut bû. Em ê dîsa ji vê mesela bûyera îfkê bêbextiya Goldiyama Ayşe hate kirin. Em ê ji wê dê berdewam bikin. Di vir de ê ku Çerha Muslimana jî, dê got çerha Muslimana jî bi vê iştegaliyê, Bawerî anî. bi vê bêbextiyê xeber da. Îdî yek ji wana berê Ebû Bekir zehf qencî lê dikir, alîkariya wî zehf dikir. Yekî feqîr bû, Ebû Bekir jî gelek cara alîkarî û dain didayê da. Qencî lê dikir. Piştî ku ew jî bi mesela keça wî iştexilî, Bêbextî li keça wî kir û ew jî pê bawer kir û pê xeber da. Ebû Bekir sûnd xwar got îdî got nema tişta di dimê de. Got piştî ku hal û ew wî jî xwe kiriye nav vê meseleyê de got ez nema tişta di dimê de. Îdî Xwe Teala ayet nazil kir derheqê wî de got Wela ye'telî bila sûnd nexwin ûlil fezlî minkum. Ayet baş nayê bîra min niha ez erebiya wê nizanim bixwînim ne li bîra min e. Got bila avana ê go zengîn in min mal daye we bila sûn nexwin bila nebê wele îdem nadine we. Piştî got ayet nazil bû got bila wilo nekin rabû îdî Ebû Bekir jî gotina xwe vegereha dîsa weke berê qencî di wî însanî kir. Me de tiştekî halo di heyata me de bibe yek bêbextîkî halo li pîreka me li keça me Sala pir raşt e. Yanî em ê wî bikujin. Ya mesela Ebû Bekir jî tamam tebîetê însan tamam wilo dixwazê wa aciz dibe. Ne wilo? Ê piştî Xwedê got go vegere vegere ha piştî Xwedê got go dev ji vî tiştî biqere qere ha. Ê ev însanê ku pê xeber da tobe kir poşman bû tamam ewil xetakek kir. Ji xeta xwe poşman bû vegera û cezayê xwe jî xwar, 80 dar jî lê ket. Ê temam êdî bes e ma heta heta îce tê wî tê wî biricimê, tê heta heta îce tê xwe jê bixeydênê, îce heta heta tê wî pîs bikê. Ya Xwedê wî efû kir. Cezayê xwe kişand. Ê çi nabe êdî heta heta em xwe jê bixeydên û neyartiya wî bikin. Mesela Ebû Bekir xweyî bû wilo bike, got ez nema êdî qenciyê lê dikim. Êdî Xwe Teala lewma li Ebû Bekir kir, got na, got bila wilo nekin. Bila qinciya xwe dewam bike, Ebû Bekir jî mezin çilo eshabî ji ayetê re, ji Quranê re teslîm in. Gava Xwedê got got na na. Xilas. Xilas mesela qediya. Mesela em ne wilo ne. Sed carî ji me re ayet tê xwendin, hedîs tê xwendin, heyra halo bike, heyra halo neke. Na, em ji ya xwe nayêne xwarin. Na wala em dê çima wilo dibêje sêra em sorgulameyê ji Belê. Heke ew ayet û hedîs li hesabê me bê, em ê qebûl kin, heke ne li hesabê me bê em qebûl nakin. Ê wilo çênabe kî. Belê. Naxwe li ser mesela pîrekê jî, heq û hiqûqê ku Xwedê daye pîrekê jî û daye hemû kesî jî, ti kesî dî nedaye. Wadê ku em Îslamê qenc nas bikin, Îslam were bi cih anîn û Îslam bibe rêveber û bibe qanûn û bibe yonetim, wê her kes gihê heqê xwe. Watê ku Îslam ne di rewacê de be, Îslam ne di piyasê de be, Îslam nebe qanûn, nebe dewlet, nebe anayasa, her kes wê ji heqê xwe were mehrûmkirin. Wê her heqê her kesî werê xesb kirin. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn her jî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.